Tekiliye Komara Kürdistanê Sovyetê Bi mebesta bîranîna salvegera avakirina Komara Kurdistanê li Stenbolê li Weqfa Lêkolînên Zanistî û Çanda Kurdî Kurdkavê entelektûelê hêja Fuat Önen semînerek pêşkêş kir. Komara Kurdistanê ya ku di 22 meha yekê ya sala 1946 de li Mihabatê hatî damezrandin wekî modela pêşiyê ya dewleta modern ya milletê Kurd û Kurdistanê ye. Kadî Mehmed xwaze bi Amerîka re danstin dibike, Amerîka red dike. Fuat Önen ji aliyê pêkhateya navxweyî, peywendiyên navdewletî, peyman û rêkeftinnameya ve bi awayekî berfireh û têragahiyên hêja rewşa damezrandina Komara Kurdistanê raxist ber çavan. Kadî Mehmed Komara Kurdistanê meşruiyeta wê bi vê xala ew reforma neslû şeş neslû heft de girê dide. Evaya gek divê çîkê bîne bîra we. Nal Bakura Kurdistanê gelek siyasetmedarê me divên Anayasa Tirkay 1923 ger rojane bibe dûr de neb hawakî zelal bijî qala eyaleta hatî kirin ew ê kêşeya Kurd vî rengî çareser bibe. Piştî Kadî Mehmed bi 75 sala Fuat Önen dibêje hêj siyasetmedarên Kurd li Bakur negihiştine feraset û têgihiştina Kadî Muhammed ya beriya 75 salan. Adı diye jî dibên şerdê Atlanta. Şerdê Atlanta tîne bîra wan. Yani divê vaya wê îmzekiriye li gor veya gerekun piştgiriyê bidin Komara me. Piştî ki Azerbaycan têkçû, têkçûna Kurdistanê xuya bûye. Gelek miftew kilîleyên têgihiştin û bîra neteweyî di sindoqa wê Komara Kurdistanê de ne ku îro jî derî li me vedikin û rêhberiyê dikin. Yani siyasetmedarê ciddî ne. Hejmara wan ne pir e, lê êk hene siyasetmedarê ciddî ne. Weke nimûne dema Komara Kurdistanê îlan dibe, Sazî û meeseseyên Komara Kurdistanê ala û siroda neteweyî wekî hêzeke uniform peşmerge. Serok Komarê Pêşiyeyê Kurdistanê Qazî Muhammed Hej jî pêşewa ye. Serfermandeyê hêzên peşmergên Komara Kurdistanê General Mustafa Barzanî Hej jî serok û rêber e. Dê ev rêçik û rêberî heya ebedê jî her wiha be. Mehmed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.